38 bûye rojeke pirxem û êş û nalîn bo miletê Êzidî û salane li vî demî careke din birînên Êziyan dihêne vekirin û wêneyên wê rojê wekû filmekî trajîdî pirxem dihêne ber çavên wan. Welatiyên devera Şêxan jî Êziyan û Misilmanan ev bîreweriya pirxem û kovan behs dikin û çendîn hêvî û omêd jî hebûn. Em hêvî dikin ji Xwedê û Tawsî Melek ew şehîdêt Êzidxanê û şehîdêt her şehîdekî xwîna xwe ser Êzidxanê û ser Çiyayê Şingalê day hezar rehmet ruha wî bin û li cihê behişt bit. Wes hêvî dikim ji Xwedê û ji dewletêt ezma û ji Amerîka û Fransa û çend dewletêt destê wan çine harîkariya Çiyayê Şingalê bikin û harîkariya Êzidxan. Vêca em daxwaza ji hikûmetê dikeyn wekû Kadirekê Yekêtî Niştîmanî Kurdistan ez daxwaza ji her du hikûmeta jî dikem tiştekî bikem bo bo ev xelke ku bêne çine ser zewiyê xwe bi we ava ken qerebûr ken eve len eve karesetekê piştî kareseta Helepçe ev karesete her du karesetê gewre ne yê hatîne kirin zidî kurdayetî û însaniyetê. Bi rastî gelek Êzidî tûşî kuştinê wan bûn û ve çend sal e ne Perlemanê Iraqê ne Perlemanê Kurdistanê ne çu layenekê dî yê siyasî yanî ser Êzidiya negotiye yanî cînosayta Êzidiya ser cînosayta Êzidiya neaxiviye. Em hêvîdarê ji hikûmeta Iraqê bi Perlemanê Iraqê bitin Perlemanê Kurdistanê bin layenên siyasî bin Êzidî cînosayt in me divêtin Êzidî bîne cînosaytkirin. Çalakvanên Êzidiyê Şingalê jî daxwaz dikin ku ne bi tenê çalakeyî salane bihêne gêran, belkû karekî cidî ji bo dirêjkirina destê harîkariyê bo xelkê Şingalê bihête kirin. Ev çalakî têne kirin jî ne bis çalakî bêne kirin jî her mirov erdekî bê çalakî bêne kirin û herêke çend male xwe ronî hewa. Min yan cûnisayt tebiqan cûnisayt ew e mirov xizmeta xelkê xwe bike, xizmeta xelkê bike, xelk vegeriya ser cî û warê xwe, xelk vegeriya mala xwe, kehreb, malê wan hemû bên avadankirin. Di rojeke wek îro de Şingar hate firotin û xiyaneteke here mezin li Şingarê hate kirin. Em bejna xwe kemînên ber ewan qurbaniyên wê komkujiyê. Hîvî xwazin ji Xwedayê mezin cihê wan behişt bît û hîvî dikeyn Komelgehê me yê nêvdewletî pêngaveke here baş pa vêncibûna hindê ku ew cînosayda bête çespandin da êdî êzidî bes bine qurban û em bîne qurbanên serekî li wê yekê. Di borîna şeş salan de li ser ewê cînosaydê lê hetana hijmareka mezin ji êzidiyan di nava kampan de jiyaneka pir zehmet derbas dikin. Ekrem Derwêş, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Şêxan.